Politically, a crisis also continued because of Masoud Barzani's refusal to step down from the presidency. Li rûyê siyasî ve krîz berdewam e. Sedama wê yekê Mesûd Barzanî red kiriye ku desta ji postê serokatiyê berdet. Zebarê wê yekê ku du sal bo hatine dirêjkirin ku li meha aba sala 2015 dawî bi yekê jî hatiye û li aba sala 2013 dawî bi xola dewama serokatiya wî hatiye. Li cihê wê yekê jî Barzanî bo duwem car heyama serokatiyê bo du salên din û heya aba sala 2017 bo hatiye dirêjkirin ku ew jî hit nemaye dê dawî pê hit. Li Tişrîna yekema sala 2015 Serok wezîrên Parta Demokrata Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî rêgirî li endamên Goran li kabîneya hikûmetê û tenanet li serokê Parlemaniyê Goran Yûsif Mihemed kir heya ku vegerîte Hewlêrê û ew jî bo parastina kursiya Mesûd Barzanî ku mamê wî ye. Dije terora Yekîtî ku niha de ji aliyê birazayê Celal Talebanî Lahor tê de birêvebirin û ewa partî jî ku ji aliyê kurê Mesûd Barzanî Mesrûr tê de birêvebirin, Eva wekiriye ku rewşa Herêma Kurdistanê zêdetir giran bîtin. Di halê hazir de Kurdistana Iraqê gelek li serbexwiyê nêzîk bûye û piştî wê jî Sûriya, lê li Tirkiye û Îranê gelek dûr e.